Piştî hewlên çendîn salan yarizanekê leş ciwaniyê şiya bûcara êkê di qaramaniyeka nîvdewletî Piladûyê bi destxwe vebînît. Arî Fuad ew yarizanê gencê yariya leşcivaniya bajêrê Akrê ye ku berî çend rojekan li Hewlêra paytext pişikdarî di qaramaniyeka nîvdewletî ya leşciwaniyê kirbû. Şiya bibîte êk ji pişikdarên serekî û Hevrikiyê bûnasnavî biket. الدهي دانزدا هات راگهاندن کو دل دهي دانزدا اف قارمانیا پروچیتن بری هنگی دو مانگا بو هات راگهاندن قارمانیا کپ نو ام پی سی آی اف بی بی برو بو اتحادک عالمیه اینا پایتخت هولیره منی شوک یوریزانک خو برهف کر ات ماوه پینجی هروجادا سرپرشتیا قارمان جهانی نزار غزالی من شو خو برهف کمو كوبشيم تشمسر ستيج عالمي Ev qaramaniya MPC-IFBB Pro qaramaniyeka cîhanî bûye û hevrikên wê li welatên Iraqê û Îranê û Amerîka û çendîn welatên Ewropî pişikdarî têda kiriye û di astê fîzîk klasîk Arî Fuadî pişikdarî kiribû û şiya medalya zîvî bi dest xwe vebînît. برهافي روجانا من دو جامعة رهينان هبون الاس بي دي حتى دو ساعات من مجال هبو بشافيجي الشاشة من دست بتكير حتى هشتي شافي دو ساعات من رهينان تخود كرن و رهينان جالك تند بون شو قارمانيا كال سر أست الجهانية اف قارمانيا ام بي سي اي اف بي بي برو ريكا كتب شيبتشيا قارمانيا ارنولد كلاسيكو مستر اولمبيا Arî bûye handerek bû yarizanên dîtir ku heza vê yariyê heye û piştevanekê serekî bû gencên hevalêxwe bûye, lewra ew jî dilxweş in bi serkeftin. خودی حەزەمەم بوو vê werzişê gelek zûr bû. Min gelekê vê werzişê tê û gelek yorîzonê leş ciwaniyê min dîtin leşekê rêk cilkekê ciwan miriv dişê dikete ber xwe taqeka baş gelek xweş temrîne lalî min. Pîrozbûyiya Kaptan Arî dikin bû vê destkefteva mezin. Rastî Kaptan Arî yorîzoneke û kaptinekê hejî ye. Yani hejî vê çendeyeka pilêt master bi dest xwe vebînît. Em bînin القاعê û الهولا werzişî gelek xwe mandît ket û gelek xwe pîyorîzona ve mandît kin. Taban em hemî piştevonîn bûyî û ew jî piştevona bûme handereke bûme ku ser vê temrînê û vê werzişê berdewam bîn. Yariya leşciwaniyê mavê zêdetirî 10 sala ye li Akrê bayexeka baş pê dihête dan ji layê gencan û ew gencên pişikdarî vê yariyê dikin şiyayîne di çendîn qaramaniyan de pişikdar bibin û nasnavên navxwî jî û cîhanî bi dest xwe vebînin. İsmaîl Seîd, Destgehê Mîdyayê Badînan, Akrê.